Antarktika. Parzemîna herî seyr û balkêş ya erdê ye. Parzemîna ku hîna piraniya mirovan heya xwe jê tune. Ji ber seyr û sefer ger û geşt lê nayêne kirinê. Firokên rêvinga naçin wira û li gorî diyar dibe jî ger û geşta mirovên dê biçine heyvê di demekî kin de wê ji mirovên çûyî Antarktika derbas bike. Devera herî zuha ya erdê li vê deverê ye. Gelo li ser rûyê erdê bihustik an jî deqek maye ku berf û baran lê nebariye. Belê, 4800 donumê erdê ev e 2 milyon sala ne befir ne jî baran lê nebariye. Navê vê deverê jî geliyên McMurdo li parzemîna Antarktikayê ye. Bayê sar yên pir tûj ji jor ve rasterast li vê erdê dixin û nahêlin ti tişt zindî bimîne û erd jî hişk û zuha dimîne. Ew bayê hişk û zuha ew ê rasterast li vê erdê dikeve, car caran lezgîniya xwe digêje 320 kilometreyî. Hîna di demê kevnar hetanî bi demê mîtolojiyê de jî qala vê erdê dihate kirinê. Lê belê dîtina mirovan ya vê erdê digêje berî 200 salî. Başa çi taybetmendiyê vê erdê hene wekî dîtir? Take parzemîna bê welat e, an ku ti desthilatiyeka siyasî, dewleteka serdest li vê deverê tune. Ji ber vê yekê jî ji bo çûyîna Antarktika ji were vîze nepêwîst e. Xwedanê her deverê erdê hene, lê belê xwedanê Antarktikayê tune ne. An jî her kesek xwedanê vê erdê ye. Di sala 1959 de piraniya welatên cîhanê li hev civiyan û peymana Antarktika muhir kirin. Li gorî vê peymanê kar û kiryarên çekdarî nayêne kirinê. Wekî dîtir holandina zengîniyên jêr vê erdê qedexe ye. û di warê parestina sürüştê de jî biryarên tund hatine wergirtinê. Li Antarktika kêm zêde 1000 kes dijî, lê evana jî piraniya xwe zana û bisporên zanistê ne. Di Antarktika de aliyê herî balkêş jî geliyên McMurdo ne. Di parzemîna herî sar ya cîhanê de erdeke herî hişk û herî zuhaye geliyên McMurdo. Li gorî lêkolîna di sala 2010 de hatî kirinê, devera qet zindî lê tune ya erdê ev geliyên McMurdo ne. Heman wekî Marsê û wekî gerdûnên dîtir. Wekî dî çend taybetmendiyê dîtiriyê vî parzemînî em dikarin ji bo we rêz bikin. Take parzemînek û ajelên wekî mar, wekî gumgumok û çilpêyan lê tune ne. Devera herî sar carinan da dikeve jêr sifrê 93 pîvana. Li Antarktika sûlav an ku şelaleyekî sor heye. Pîvana dem û demsal û demhejmerê li vî parzemînî tune.
طبقه جمده یا هری کون لوی دوری 40 میلیون سالیه. دجیر انتارکتیکا دا 300 گولن آوه هنه لجبر گرمبونا ناوندا دنیای اف گولانا ناقرسن وکی خودمینن. لانتارکتیکا گرما هری زیده حتی نها گشتی 20 پیوانی. جوه زیده تر گرم نبویه. قالندیا چیایی کی جمده یه انتارکتیکا نزدیکی 1 میلی آنکو در دور 1700 گاویه. گراوا قشای یا جمدن قطبوی پیک هاتی 540,000 کیلومتری مزنه و جولات فرانسای مزنتره. دوی دمیده تنه کسین جبوی لیکولین زانستی دکارن سردانا انتارکتیکای بکن.